Tê paş tiştek têre derbas bibê rojî xira dê. Êvara hûn nênokê xwe jêkê ne guneha. Her wextî dikarî nênokê xwe jêkê. Ê yaw dibê va pirsa her kes zanê ka tiştine dî bêje. Ê de hûn tiştê wilo bipirsin hûn çi pirsin ez ê wê bersivê dim. Ê de ez ê ji we re bêjim. Taxût çi ya? Taxût. Îlah çi ya? Reb mana wê çi ya? Bel'em mana Bel'em çi ya? Ê ez ê pirsa jo bikim. Bel'em ew alimê go ilmê xwe Qur'an û hedîsê wek go Xwedê û Pêxember gotî nabêjî. Yanî hinek ayeta dibêjî hineka diveşêrê. Ilmê xwe li gorî hesabê Zalim û taxût û îlah û Rebbê sixte dibêjê. Yanî hinek heqîqetê Quranê veşêrê tê gotin Bel'em. Dibê ma gomo Quranê bixwîne hevalê Brahîm. He dibê ma gomo Quranê bixwîne di bin nav ka mihore bê ma guneha an ne nexêr ne guneha. Sêda yekî gotiye me di nav ehdê xwe de pênc baraz girtina. Erê. Ma bifroşine yekî Ne Müslüman. Allah ma çawa ye Seyda? Çênabê goştê berêz heram a. Tu bifroşî ê ne Müslüman jî dîsa guneh e. Çênabê. Erê. هل أنت هنا زاخو للدراسة نخير از هات مزاخو هم ولو سركي مقوا زي ما قزماغي از وادا شغل ببینم اول يا وا برازا بكوشة نفروشة نخير وا نفروشة تكسي حرامة انا ايچكي حرامة تنكاري بفروشي ايه مسلمان جي تبازي بفروش موي شخود بقوي چه Evî hevalê 47 ji me re diyarî şandin mala wî tev dava. Ev kî ya? He? Belê. Ha Xwedê ji te razî bê. Belê gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja. Em hêvîdar in. Gonê vê weşana zindî parve bikin. Xêra herî meqbûl çi ye? Xêra herî meqbûl li mêjat wextê wê de ye. Xêra herî meqbûl ez ji te re bêjim di wî wextî de çi hewce kir tu wê bikî. Cih bû cihê li mêjê tu tu li mêja xwe bikî. Cih bû zeman bû zemanê rojê tu rojiya xwe bigirî. Zeman bû zemanê cîhadê tu cîhada xwe bikî. Wext bû zemanê ku tu heqîqetekê bêne ser ziman wê heqîqetê bêne ser ziman. Hewce kir ku tu ji dê û bavê xwe re qenc bê tê wê kê. Yanî welhasilî kelam çi kete derba xwe de tê wê bikê. Tu destê xwe bidê kitika û pisîka ne heram a. Ser çava re ehlen we sehlen. Belê çixare heram in tu vexwê tu bifroşê tu çawa bikê guneh a. Destê xwe bike kitikê ma heram a. Na na kitik paqij a hevalê ev hekîm e ne lo. Hevalê hekîm nexêr. Kitik paqij e temîz a. Ya welew kitik ji pêr te ve mişkekî bixwê devê wî necis dibe hingî. Lê derkete derva. Qederekê ma û li wilo winda bû, tu zanî ku belkî çibê ser avekê û hatê bê, êdî welê ji pêr te ve devê xwe bikê firaxeke avê de ew av necis nabê. Lê ku hê derneketî derve û ji pêr te ve devê xwe bikê wê avê de ew av necis dibê. Lê yekî ku mirî û hûn nifira lê bikê. Ya însanê mirî tu nifira lê bikê ya însanê ku heqê te xwaribê dikanî nifira lê bikê lê heqê te nexwaribê tu nikanî. Em ê tewhîdê bêjin ya ka Zeynep bila dîsa pirsa xwe bike. Ê ka pirsa xwe bikin pirsa te nabînin. Ê me got ma ne ew behsa endoskopiyê. Belê behsa endoskopiyê me got endoskopî rojiyê xira dike. Lewra ew borî ew xurtûm di qirikê re derbasî nava mîdê dibe rojiyê xira dibe. Di ber Quranê re mol lingê xwe dirêj bikê ma guneh an na? Nexêr ne guneh a. Ma tu ne ji bê hurmetî tê wilo kê. Ya lingê te qurimîn, tevizin, têşê, tarihin. Lingê xwe dirêj bike te qenet êdî rehet Quranê bixwînî. Heger ser kaboka Quranê bixwînim ez ê pelekî xwînim. Ez hew îdare dikim. Lê wextê ku ez lingê xwe dirêj bikim ez karim pênc pela jî dizokê jî bixwînim. Ê naxwe lingê xwe dirêj bike. Me qenet tu newesteyî. Belê ev her tim em behsa tewhîdê dikin. Gelî temaşevanan. Tewhîd mana yekîtiya Allah Teala di uluhiyetê de. Yekîtiya Allah Teala di rububiyetê de. Yanî îlah ew bi tenê ye. Ji wî pê ve ti îlahê heq nînin ku em jê re taat û îbadet bikin. Heqê zarwa stû dêwbaba de jî heye û yê zarwa jî stû dêwbaba de heye. Erê divê ku zar û ji dê babê xwe re qenc bin. Zêrê di ber mehrê de mazika tê dikevê. Î bocan. Erê ez zanim. Belê zêrê ya ne zêrê di ber mehrê de eleqa me ji mehrê û filanê nîne. Zêrê ku pîrek bi xwe ve bike heskê di ber mehrê de heskê ku vê dawiyê ji xwe re anîne bê ez ê ji xwe vekim ji bo xweşikatiyê ziketê nakeve. Aha. Lê wextê ku bi xwe ve neke ji xwe re hilêne ji bo îşekî, karekî, ticaretekî, xanîkî, erebekî filan ew hingî zekat lê dikeve. Erê kerem ke ev kî ya yê şîntî? Kamerayê bişêne ava min tu taqîb kirî. Kamerayê bişêne heval. Dema mo ferqê bike nava zaroka de gunah ne. Wala mo ferqê bike nav zaroyê xwe de gunah ne baş e. Wala zîlahiya nizanim hevalê Saadullah. Erê. Yani mo ferq û meylê têxê navbera zarokê xwe de guneh e. Lê welew wî dê û babî ferq kir jî bila ew zaro nikarê heqê wî nîne ku îdî bavê xwe de bixeydê bê te çima ez ê xwe ji bavê xwe xeydê filan wilo nikarê bike. Îdî gunhê wî stûyê wî de yanî gunhê wî babî ew ê gunhê xwe kişênê. Zaro ti carî nikarê bê wele îdî ji bo wilo ez ê xwe xeydênim. Belê. Dewr zêde min razî ku zêrê xwe bi xwe ve jî bike û bêzê çim wa hûr û gir jî kim û wî çaxê lê dikeve û dikeve ticaretê de. Mesela zêrê min sinetê de bi xwe ve jî dike lê ku hesabê hat hûr û gir jî dike wî çaxê dikeve ticaretê. Çawa ticaret e? Ana zêrê min e, biha bûne zê hûr kim. Rast zêr taqîb dikim. Ji xwe têxme destê xwe. Belê. Zêr jî taqîb dikim. Got giran dibe çim hûr dikim, got erzan be çim dikirim. Belê. Ma nabe tu ne ticaretê pê dikî an? Vallahi dibê ne ticaret e ya. Sida ev mevlûd dibê ez ji Çorliyê ez telefonê bi te re xeber dam hate bîra te. Çorliyê welleh qusirê nemêzêna welleh xwedê nayê bîra min yanî hengî gelek însan li min digerin îdî kî kengî çi kesî çi wextî li min geraye nayê bîra min Çorlî yanî welleh qusirê nemêzêna. Kêma qeydî heram e. Sêda ev got diyarî ji me re şandin. Pirsa wî dît sêda? Belê. Însanekî ne musliman e lê qencî menciyê wî henin ma wê çê cenetê an ne nexêr. Qenciya mezin ew e. Gava Xwe Teala dibê qencî. Qencî ne ew e ku tu alîkarîkê xizmetekê ji însanan re bikî. Qenciya mezin ku tu Rebbê xwe Allah Teala tu îman û baweriyê bi wî bênê û ji qanûn û nîzam û sîstema wî de tu teslîm bibê û pêxemberê wî tu qebûl bikê û tu li ser şopa dînê wî tu herê. Qenciya mezin ev e. Însanê ku vê qenciyê neke yanî vê îmanê newênê, vê teslîmiyetê bi qanûna Xwedê newênê, pêxemberekî Xwedê înkar bike, kîtabeke Xwe Teala înkar bike, helal û heramê Xwedê înkar bike, ev pîsîtiya herî xirab dike. Ev qenciyê wî ye sereser e, ev qencî nayê hesêbê. Ha li dinyayê belkî Xwe Teala heqê qenciya wî bidî de. Lê li axiretê nîne. Cennet ji ehlê îmanê û mislimana tenê re ye. Erê. Belê. Ka karê werê ma weşana zindî hezar taqîpçiyê te hene. Kamê Ha tamam ha vaya. İbrahim kerem ka min kamera ji te re şiyan yanî min tu taqîb kirî canî yayîna xwe veka tên wê dê min bînê. Wela ez xewna fêm nakim. Mana xewna nizanim. Belê arzeniya min dibê hinek herfa devê min hinek herfa zimanê min hinek herfa çê nake ma guneha an na. Nexê tu Quranê wilo bixwînî ne guneha. Lewra ne de tu bi qestîka tu xira dikê. Ev tiştekî ne di destê te de ye yanî zirara wê nîne. Seyda dibê pirsa min em çima bê sunet tên ser wê dunyayê? Pirsa min ev bû. Em bê sunet. Belê Seyda. Ha. Ha rast e wela hate bîra min. Ya Rabbê alemê wilo xwestiya. İnsan ewil tê dünyayê bê nesunetkiriya. Ha îdî hikmeta wî çi ye ez nizanim yanî. Bitcoin. Bitcoin haram e guneh e. Gelî temaşevane ka bi xêra xwe Belê, me parve bikin. Belê, ev sewtê demokrasiyê, layîqliqê, komunîzmî ev yana şirk e, zid e, zidê îslamê ye. İbrahim weşana xwe zindî veke, canlı yayına xwe veke. Canlı yayınê veke û li wê dirê li milê çepê li xwarê hava vekir. Ez ê qemera ji te re şênim. Min qemera ji te re şand. Neyîdî qebûl bike. Neka. Çima xuya nakî? Brahim. Allah Allah. Kamê dîsa jê re şîn. Miştere qemera şiyan. Em ê xwe pê vegirê nade. Erê çavay hoca. Baş e hoca razî bî. Çima îro temaşevanê me zêde nabin? Ha ev ev hozan e ya nizanim. Ya va hozana ra me zaf weşana zindî me çêkir. Heke tu jî ji va hozana bê hema hî ne em xwe newestênin. Bi pirsê min gelek hene kayî bêne seyda. Belê em hevdu newestênin. Heyra ev dahol û zirna pîrek û zilam nav hev de rût û tazî direqisin ev heram e guneh e. Ê go zilamê go pîrekê xwe bibê wê dirê Ew dibê deyyûz û dibê bênamûs. Heram e guneh e. Ez ji te re ew çê navê wî? Ew ê ku kemaçê didin. Dahol û zirne û şerqî û çalgî û wa kilamê fehş û çepel dibêjin ew jî şirîkê wî gunihî ne. Ji xwe ew wê govendê germ dikin. Erê. Da ev dibêje Qaynim bize siz peygamber misiniz, Allah mısınız çocuğumu size elinize verelim dedi. Günahı nedir? Min fêm nekir. Hazır. Belê selam aleyküm. Çima? İnternet hava zayıf. Kam bên. Kam em ê wî Nemêze bi şertekî. Ev hozan û navê wî hozan çi ye? Emro. Emro. Mesela xweşik tê pirsê xwe bike û tê musade bike ku ez bersiva te bidime te. Tişta yanî heqaret, tiştê nerê, fehşatî û bêedebî bila çênebin. Ê çi pirsa te heye, pirsa xwe bike û misadê bike ku êdî em jî bersiv bidin. Erê, lê bila zêde dûvdirêj çênebe. Lewra ku zêde dûvdirêjayî çêdibe, êdî temaşevan jî bêhna wa teng dibe. Em ê înşallah wilo kin divê ku em bibirin û tu misadê bikî ku ez bersivê bidim. Yek bê dixwazim zû herime hecê. Ez dikarim herim. Belê yanî derdê te çi ye nizanim. Belê kerem ke Zeynep bê pirsa min heye. Kerem ke pirsa xwe bike. Aha. Çima İbrahim nehat? Veka. Tamam. Emru. Kerem ka. Kerem ka kamera ji min re bişêne. Canlı yayını veka. Mesela wexta ku net usulê de bê li qusûra min divê gotine mêzênê ez ê te ji weşanê babêjim. Dibê ma bo karê ji dêra yekî mirê yekî bişêne hecê. Erê belê mo karê yekî mirî ji dêl wî ve yanî mo yekî bişêne hecê çê dibê. Divê min Quran nexwendiye ma xêra wê heye. Hewte Quran nexwendiye Yani te nexwendiye xêra wê nîne yanî. Ka çima nayê hozan de were qemerê ava ji te re dişênim. Belê belê belê. Selam aleyküm hocam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hocam ilk önce nasılsınız, iyi misiniz? Allah razı olsun. Durumunuz nasıl? Bacım geldi sabit tıp kurmancı zanê. Ne ez kurmancı zanım hocam. Ez Lekab kurmancı kurmancı Ser çava ehlen ve sehlen. Kerem ke ser çava lati ehlen ve sehlen. Şimdi, şimdi hocam Suriye mi pirsatakem Şimdi ev mesela tu bêjî yanî tu rast bêjî yanî hez xulamê te me tu zanî yani da min bavê min jî bêjit mesela ew ê şaqiyan bêjit deholê lê det ew ket mesela damı xwe jî bêjit yani benim annem var ya yani bêşte gunehê gelek e tu heqlî yani ez heqi deme te yani eva birê min sê birê min melana Belê. Şimdi Suriye me eve xol ez wê rojê çûma doktorê meca çûma doktorê meca doktorê got em got heket mor rojit bi xwe me mesela xwe me got heket rojit qurna aşi bi got rojina teve got got rojina teve Madem tu zanin wasa zamanê bey ve daha korona başlamadan önce niye o zamanlardaki zamanda diyorlar iğne yaparsa oruç bozulur niye şimdi olmuyor? Yani te dê ma derzî rojiyê dişkenê aşiya koronayê te dê ma rojiyê dişkenê tu wê dibêjî min fêm nekir dengê te xweş nat. Ha, ez bêjim, ha, rast e. Ez bêjim dişkîni çünkü yani Erê dişkenê derzî ro na na derzî rojiyê xira nakê. Derziya ku di nava goşt de bê ne di damara de bê rojî xira nabê. Ha, rast e xwe. Wala dengê min got dengê te xweş nayê interneta te zeîf a. Ne dengê min can te çet internet takılmış mı kusura Wala dengê te bakma. xweş nayê em jê fêm nakin. Ya pirsê xwe mesajê binivîsêne. Pirsê xwe mesajê binivîsêne. Tamam hocam. Ê de bi xatirê te mana te va. Yani. Ha, goşt ya bu nava goşt dixin. Halo, got damarê kivê seqet bê. Na ya arê tîrek. Rat ki ma çi em wextê qûnan dê damarê dî. Ha, ha, wî wî goştê ew ew got damara kivê tê seqet bê. Ya virj ya virj. Seyda hevalê me Enes dibêje xezûrê min gotiye ma pêxemberên Xweda ne em zarokê xwe bidina destê wan. Tê çend Hûn cara hêvê pirsî? çi ya? Ne dibê ku cewaba min nedaye. Erê erê xwendina Quranê me me fêm kir Zeynep. Divê ma gumhol Quranê guhdarî bikê ma xêr an ne belê tu nexwênê jî tu lê guhdarî bikê guhdarîkirina wê bi xwe xêr e. Pêxember aleyhisselatu vesselam gelek cara ji eshabê xwe re digot ku ka win Quranê bixwênin el we guhdarî kim, el we bihesênim. Ya eshabê digot ya Resulê Xwedê ma ne ji xwe Quran ji te re hatiye em ê çilo ji te re xwênin. Ê got ne ez dixwazim ku ji yekî dî guhdarî bikim. Erê ha yanî ez bi vana ji hev qut bûna îdî mala xezûrê wê zarokê xwe Ji wastandina gotiye ma qey hûn pêxember hûn kî ne ku em zarokê xwe teslîmî we bikin. Em bê ma vê xeberdanê gunehkar dibin. Ya wala ev xeberdan ne ya ku ho bêjê nexêr. Erê tu çiqas zû herê hecê çêtir a. Û di YouTubeê de belê Quranê guhdarî bike baş e. Erê gelê temaşevanan. Ya xwendina meala Quranê bi tenê ji bo fehmkirina wê ne kafî ye. Yanî divê ku miho tefsîra jî bixwînê. Meal bi tenê ne kafî ye. Ebû Hanzaleyî baş e. Gelê temaşevanan. Ebû Hanzala guhdarî bikin. Însan bê xeta nabe yanî xetayê wî jî hene. Lê belê rastiyê wî zehftir in. Belê. Ma sirûm xira dike Seyda? Sirûm belê, sirûm rojiyê xira dike. Belê gelê temaşevanan. Ne bes e. Bes e. Wextê di rojê de herin xwe bikina avê de roja wan naşkîno. Na rojê xira nabe. Belê. Ha gozanibê wê derbas bike wê kûr av wê herê rojê xira dike. Nexêr Abu Hanzala ne îşî de kê gotiye îşî de. Virra, ev derewa. Ya mecbûr e navekî demxekê etîketekê pê ve bikin heta wî bikine hepsê de. Nexêr. Ta eleqa wî îşî dê pe ve tune ye. Na wela. Belê înşallah em ê siba jî weşana zindî vekin. Sarık Qazgîlî gotiye xaro lütfen cevap Ê ka pirsa te me nedîtiya. Belê. Belê. Selahaddîn gotiye min bêne. Nexêr. Nexêr. Ne wilo ye. Tu wilo dibêjî. Ê tu wilo bawer dikê tu wilo bêje. Ê ez jî wilo bawer nakim. Ê min baweriya min ew e. Got tu eleqa wî têkiliya wî pê ve nîne. Ez ê lê guhdarî bikim. Ê te wekî got tu bawer dikê got wilo ye ê nexwe lê guhdarî neke û xilas. Ez ne mecbûr im bi te bidime bawerkirin û tu jî ne mecbûr î bi min bidê bawerkirin. Ez wilo bawer dikim tu wilo bawer dikî. Alparslan Quytul ew jî baş e qenca. Alparslan Quytul jî baş e. Abu Hanzala jî baş e. Ê ku heqîqeta Bi cesaret têne ser ziman ev her du ne. Ev û çend hebê din. Avanê dî hemû bel'em in, bel'em. Heqîqeta diveşêrin. Fêm bû gelê temaşevanan. Hemû jî qenc in. Abu Hanzala jî baş e, Alparslan Kuytul jî baş e, Elî Kuçik jî baş e, Ehmed Kalkan jî baş e. Anê gelê temaşevanan li bi xatirê wa. Min got merheba ji we re silav û rê. Aleyküm selam Xwedê ji razî. Naxêr. Ha wala Bitcoin haram e. Paşî va jî weşanê bike seyda. Xwedê got înterneta me hebe em ê bikin. Û înternet nebe em nikarin bikin. Hevalek bêje bêje silafê bavê min ji te re. Aleyküm selam Xwedê jê razî bê. Silafê me jî ji bavê wî re hene û ji we hemû temaşevanan re. Ev Silahedîn ya were hevalê Silahedîn kerem ke ne taqîpçiyê te nihin. Tu nikarî canlı yayınê vekî. Hevalê Silahedîn û heta ku hezar taqîpçiyê te çênebin Ha yek hat ji xirbe hina silav û rêz. Ser çavar ehne û sen. Yeşîntî belê kerem ke yeşîntî yeşîntî kerem ka kamerayê bişêna caniya îna xwe veka yeşîntî. Ya got ehlê îmanê bê tu çûyî cenetê û hûrî hene wê xwe teala hûriya bidê. Ha. Aha ka sêv û ku pirteqanekê bidine min. Aha ez ê lêmê ez ê na ez naxwim. Ez ê behs bikim. Ha wêya sohr jî bide min. Tomanîkê jî bide min. Aha. Kazê da pêşkê dirê bil hed ke bi ma cenetê de hûriyayê dinema. Arê arê got ehlê cenetê bê got çî cenetê inşallah hûrî zehf in. Qemer Eşyan. Hadi ferman. Selam aleyküm. Ma ya kevin çi bîne yani? Selam aleyküm. Wa ew sereka wa ye. Hûn nizanin ma di cenetê de ne weke ya dinyayê ya. Wallah gav serek bê boşa. Ulan yine cennet ne weke dinyayê. Ya vay ki te heqaretê li cenetê dike. Di cenetê de nexweşî nîne, kîn û buxd û neyartî nîne. Heval! Wala kamera te çi nabê wê? İnterneta te zayıfa. Wî jî baş. Sırê nemezin wala interneta te zayıfa ya. Balê. Silhedînê bi levê dünya şişe bidin dünya. Temaşe bana. Ev pirteqan e. Ev sêva sohra, ev ya zer e. Û ev jî tomanî ye. Du sot kin bê tomanî ne. E nabê armût. Armût bi tirkî ye. Ev jê dibê tomanî. Bi kurmancî navekî tomanî ye ew e. Meza vana tev taamê Rabbê alemê ne. Me çi ambalajeke xweşik, qalûşkeke xweşik çêkiriye. Di nava wê de pelik pelik xweşik çêkiriye. Vîtamîna wa, zewqa wa, te'ma wa li gorî zewqa bedena însanê Xwedê çêkiriye. Ev pirteqana ha heybekê jî tu wilo bêhêlê xira nabî. Ambalaja wê li ser e ya. Nalewtê. Lê got te ambalaja wê te jê kir te qalika wê te qeşart û te danî wê dirê heta serê sibehê wê xira bibê. Kesî dî qîma xwe nayênê. Naxwe ev fêkî û taam bê çawa bi qalik û qalûşk û ambalaja xwe bi qîmet dibê muhafaza dibê. Pîrek jî pîrek jî bi tesetturê paqij û temîz dibê. Pîreka ku bê tesettur rût û tazî derkevê, mînî etek derkevê, taytik û maytika derkevê derve, wa şalê teng derkevê derve, çavê zilama hemûa li ser a. Weka mandalî pirteqaneke ku ti qalûşkê wê jê kê. Muhafaza nabe. Ew pîrek ancax mêrê wê tenê wê bibînê. Ê gava wa tayta li xwe kir wa tayta û derkete derve ne mêrê wê tenê dibînê bi hezaran zilam wê dibînin. Rûtbûna wê tazîbûna wê bi hezaran zilam dibînin. Tamam. Ev pirteqan ha niha tê xwe bi destê te divê ku werê qeşartin. Ewil tu biqeşêrê û tu bixwê. Beriya niha çend heba, beriya niha bi sê çar roja qeşart bê, bidê te çênabê. Newro. Seydayê Feyzullah ji me re qemera şiyanan. Seyda. Selam aleyküm Seyda. Belê ser çava aleyküm selam Seyda. Seyda tu mêvanê min ez mêvanê te me. Seyda em ser çava hema em jî mêvanê Seyda ne û Seyda jî mêvanê me ye ser çava re ehlen û sehlen. Me derê ben weşana zindî vekim midî kes selamê nedime me got em her cem Seyda. Xêra Seyda xelkê bibîne. Seyda fenomenê yani Seyda fenomenê fenomenê internetê hinek insan tê te şikat şikata te meva dikin. Belê wala şikayet têne me jî Seyda ji me re lome tên lê wala ez înşallah dibê wê ti Mehzûrat û tu guneh înşallah dibê wê tê de tune bê. Na carna min got min got carna seyda weşana zindî zêde vedike û dibe ku carna xiber min berê nexweş jî re were gotin ew jî însan e normal bîna wî teng bi normal e. Ya jî seyda xwe de cara dika qise dike dike dengî wî bilind e ji xwe uslûba wî were ye. Wala dengê min î bilind e zaf ez xwe yanî bêhna xwe teng nakim yanî dengê xwe bilind dikim lê ne ku bêhntengiya Erê Seyda. Mijara we çi pirsê we hene û mijar dikin û çi qise dikin? Xwedê mijara me nîne ama çi pirs bin em wê dikin Seyda. Hema ji ji kevir nemtir çi pirs berê hûn ê cewabê bidin ne were? Ha Seyda Xwedê hema çi pirsin Belê hêdê ka pirsinin hebin li vê dirê temaşevan hebin em ê sêda pirsin. Seyda ava bi roja Ramazanê de paşî û fitar. Belê. Ner malgora çi na? Belê. Ner gora diyanetê ne tu çawa dibînî? Paşî û fitar. Seyda ava got dibê paşîv yanî îmsak weke ku ana diyanet dibêjê Weke wê ya yan zûtir dibêjê hinek dibê heta piştî wê bi nîv saetekê wa jî miho karê bi xwe dibê diyanet divê dirê de zehf derengî têxê yanî zû îmsakê çê dikê yanî divê derheqê de Seyda karê çi ji me re bêjê? Wele ez bi xwe ez bi xwe di wê baweriyê de me bi kêmasî diyanet nîv saet pêş de îmsak gihaftiyê di remezanê de wer dike. Bi xwe berê çend sal ez hatim welat zara disa eynê tişta me qise kir ez rabû ser xwe piştê paşîv me xwar me le bang da ez çûm giharê xanî yanî xanî me çar qat bû min alî ku îmsak dabê teqrîben. 35 deqa şûma teze min ferq digot ferq kir ku teze we îmsak îmsaka xetê reş û sor heye reş û spî min dît derketiye. Bêje Diyanet dibêje divê li Meksîka meredenya meredyena Tirkiye û a Meksîka em bê başûrê Amerîka yeke divê gava li wir derket me re jî ew dike ama Xwedê Teala divê jî divê hûn divê hûn çava bivîne yani em bê vê bi teleskopê dibîne alet û cihaza dibîne bi ya min seqet e yani nabe mirov zêde rojiyê bigire û bi ne va tiştekî teqwayî ne jî tiştekî em bê îslamî ye yani te bi çavê xwe dî we îmsagî avitî û heta wê şixê tu dikare bixwe ez wer dikim. Eva fetwa min ji her keser ne ez xwe re dibêjim ya. Mersin wala gelek edî jî wilo dibêjin. Hêdî nizam wala sîna. Ê naxwe mo duwê saetê de li mêja xwe sibeyê jî bikê ew li mêja sibeyê jî naxwe çênabê. Ne wilo seyda? Na ji xwe carekî yek ji hatina ferzbûna li mêjê vê wexta wî çêbibe. Wexta ya di wexta ku melê Tirkiye ê Diyanetê di rojê de azan dide kesîndik de îmsan nate avêtinê. Kêmasî nîv saet şûn va mele azan dide ez bi xwe en kêmasî kêmasî piştî 20 deqe 25 deqe yan jî nîv saet şû ve li mêj dikim ez xwe wisa li mêj dikim. Ew li mêja ku di bi Diyanetê re bi mêja sibê tê kirin kesîn ez bi xwe baweriya min de nabim. Belê. Yekê cem min nivîsandî Seyda divê ji Seyda bipirse Mewlûd Qendîlî heye yan tune ye? Qendîla Mewlûdê. Seyda Mewlûda Pêxember aleyhî selatu weselam yanî her çiqa zemanê Pêxember de bi vî hawayê ku me dikir yanî tune bû jî yanî tiştekî guneh jî tiştekî guneh jî tê de nîne ku em vê Mewlûdê pîroz bikin Lê ti jin îbare ne di mewlûdê de hene gotina aşirî. Ti jin ne rast tê de hene a û gumhowa jê derxê û tu mewlûda Pêxember aleyhisselam pîroz bikê û misliman ne bigihêne hev exlaq û şemail û wesfê na tiştê wî wene gotin û mol serê selewata bidê di vir de ti guneh nîne xêr e jî û ne guneh e sêda. Yani pêxeber bi xwe mewlûd pîroz nekirî, eshabiya pîroz nekirî, tabiîna nekirî, dû re derketî. Eger tê de xurafe û bîd'a tune be, te fêm kir. Mesela mirov dikare em bibê weladeta pêxember bi wesfê wî, bi edaleta wî, bi xweşmiroviya wî, em bê ji xelkê re behsa xweşmirovî, mirov em bê edaleta wî, perweriya wî bike. Exlaqê wî baş e, xerab nine. Lê di mewlûda kurmancî de di mewlûda kurmancî de gelekî mijarê seqet hene sêda. Erê. Ew ewana ew kesê ku ya li ba me problem ev e. Kesê ku mewlûdê dike problem ev e. Ev ê ku mewlûdê pîroz dike mewlûdê dixwînin. Tiştê ku divê nake seyda. Em bê behsa mesela mewlûdê dixwînin Mewlûdê mewlûdê de ji gelek hin cih heye îftira li pêxember tê kirinê, li Xwedê jî tê kirinê. A Mela Hesenê Bet, Mela Hesenê Bat, a Melê Bateyî. Divê mirov mewlûdê nexwîne, wekî din mû dikare bi bûyîna pêxemberê xwe pîroz bike lê bi Belê seyda. Pirseke dî divê ma got keçik pîrek bişixulin kar û xebatekê bikin li derve ma çawa ye seyda? Guneha an ne guneha? Yani Xwedê Teala Kar û xebat ji pîreke re heram nekirî, ji her kesê re em û dikar bixebite xwe xweda bike. Lê divê di çerçeveka meşrû de yanî em bibêjin dewlet em bibêjin çerçeveka meşrû ji wiya re dayîne hinek daîre hene xasê jinan e, hinek daîre hene ev ê xasê mêran e. Di çerçeva meşrû de her kes dikare bike. Gava însanekî pîs bi seyda Tu çiqas çarçeva meşru da îsa pîs pîs e. Yani pîsê digere peyda dike. Yani bero bê wele bira ji qe nexebite tenê mêr bixebite ev ne. Yani mêjî bira bixebite mêj bixebite. Lê hinek tişt heye kar xasê mêre hinek kar heye xasê bi jinayê dê mirov ya jî ew bike. Û li mêja teheccuda li mêja teheccudê em çar rek'eta bikin dido dido qebûl dibe sêda. Yani mo karê wilo bike. Bija teheccudê Pêxember Aleyhisselatu Vesselam mesela em bivê heşt kiriye, çar kiriye, em bê îmkanê li ser îmkanê me re sunnet e. Kesê ku dixwaze ji pêxember hez bike, kesê ji pêxember hez bike divê sunneta pêxember teheccudê bike. Yani bi qasê teheccudê sunnetek wek di sunneta pêxembera bi xêr tune. Dara pêxember aleyhissalatu vesselam hinek bi şevê radiket, radibû hîna li mêj dikir. Ev li mêja terawiha ana tê kirinê eslê xwe da teheccud di. Pêxember radiket, radibû hîna dikir, vana piştê mêja eşayê dikir. Belê. Mêja terawiha min esad eslê xwe da teheccud e. Pêxember radiket, radibû dikir, vana hîna raneketin dikir. A di vir de jî îxtilafekî mezin heye. Maalesef. Hmm. Yekê nivîsandê gotê Seyda Qendîl em bê abartmas abartmasyon gotê Qendîl Regaîf benzerî tê min şêwer gotê ji Seyda bipirse. Ew se tu jî zane em jî zane tiştekî wer tune yani tiştekî wer ne Regaîf ne beraet tiştekî wer pêxember pîroz nekirî kij dînekî dûra derketiye. Maalesef. Yekê nivîsandê gotiye Recep gotiye Seyda ölülere Fatiha okumayı caiz midir wisa devam edelim. Êvar baş Xêra xwendina Qur'anê mecmûî re dikiyan na. Ha? Yani ma xêra xwendina Qur'anê mecmûî re diçê an na. Yani gotê Fatiha gotê Recep Özdemir gotê. Recep Gün, Gündüz mü Gündüz mü sen Recep Nisan. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam e, gava mirî defen dikir, eshaba defen dikir, vergê de ser eshabê xwe digo ana yahtaciya vî birayê we bi bi ewê heye. Bi dua heye jê re dua bikin, pêxember dua dikir. Her wisa pêxember gava ber mezila derbas dibû, Fatihe nedixwend ji wan re dua dikir. Ew hedîsa ji Hezretê Ayşe hatiye riwayetkirinê. Divê gava pêxember dihat cem me, divê Fatihayê re em ê ji mezila re dua dikir, bi şev digeriya hîna mezila re derbas bû ji wan re dua dikir. Fatiha eslê xwe de mirov ji xwe re dixwîne, yanî Fatihayê bixwîne mirov ji xwe re dixwîne. Lê mirov dua bike ji miriyê xwe re dora Fatihayê bixwîne bî edet ne tişteke xirab, xirab ew nene. Lê hinek însan hene qet dua neke sala de Fatihayê dixwîne ew ne rast e. Ez li dijî wî me divê tu hem dua bike hem Fatihayê bixwîne. Tu dua ji mirî re dike tu Fatihayê ji xwe re dixwîne. Belê. Yek dibê xweha min zewiciya. Diya min jî ji zavayê xwe 10 milyar pere standiya. Ma çawa ye heram e an na? Ji bo çi pere standî? Yanî pere standî ji qîza xwe re tê ki cihêz û mesref. Na ji xwe re standiya. Gotiya bi heqê go heqê mekteba keça min e go keça min keç keç jî hemşîre ye. Yanî keça xwe daye xwendin îdî 10 milyar jî heqê ji xwe re xwestiya. Weke ku min hilqas mesref me li keça xwe kiriya. Ew jî textekî qelen e, nextê ye. Milet, milet, gava zar, miletê me zara tena ewlad qebûl dike, keça welad qebûl nake. Zarok qebûl nakin. Mixabine kultureke nebaş nav me de heye, baş ereba ketî nav me. Yanî çawa li ser dê û bava ferz e an jî sunnet e an jî heqê wan heye kurê kurikê xwe bizewicîne, jê re qîzekî munasib bi esil bivîne, her wisa lazim e qîza xwe jî wer bizewicîne û mesrefê lê bike û qelin girtin, pere girtin, heqê şîrê dê girtin vana heram e ne dirust e. Tiştekî wer Îslamê de tune ye. Belê Seyda Xwedê xêra Seyda qebûl ke Seyda em li mêhvandarî kêna Welayî dî bû dereng Seyda misadê bidê ma em ê weşanê em ê bigirin Xwedê xêra Seyda qebûl ke. Ser çavên Xwedê ji te razî be. Xwedê Seyda razî be. Ser çavan hatin ehlen û sehlen. Belê Seyda tu derdikeve ez derdikevim. Wala ferq nake Seyda. Gelê temaşevana em ê weşana xwe bigirin û derbasî cem Seyda bibin. Ê ku bixwaze bila derbasî cem Seyda bibe em ê weşanê bigirin. Seyda ez ê ewil girim deqene wene cem te. Erê gelê temaşevana hene ba Seyda ez ê weşana xwe zindî bigirim mala we tev ava Xwedê xêra we qebûl bike. Herin li weşana Seyda temaşe bikin û pirsê xwe hûn dikarin Seyda jî bipirsin. Erê gelê temaşevana mêne di xêr û xweşiyê de derbasî cem Seyda bibin. Dernekevin her ne ba Seyda. Di oxir bê ji we re Xwedê rehetiyê bide Seyda selam aleykum hêviya dahatin çin. Aleykum selam ser çavan. Gelê temaşevana derbasî cem Seyda bibin. Kekê tu çima kemiya kekê derbasî cem Seyda bibin ez digirim.